Erdasê Qûloma gundê Şorkaya gundê Malawisiya. El sala 20 weke gotina kala mêra el sala 20 gundê ma ava bûa gundê me qedîma. Şoxlu emelê ma dexla çandina pez û xweyîkirina mirîşk û xweyîkirinin dexl û dana ev şoxlê me eşayîrê em berê vî tiştê eyîşîn. û eşîra me eşîra Bekiraya. Gundê me gundê Şorkaya. Niha jî eyşa me dibê heka heka alemê me vedbû niha jî eyşa me dibê em diqencîne hemdullah. Em vegerayne ser malê xwe milkê xwe û mala xwe dê ava. Û ser sera û ser çava hatin hûn û qinatê xwe. Herkî axa wî axa dilam tê de mezin bû ew axif dilama a xweş e û a şêrîn e. Ah. Herkî axa dilam tê de mezin bû a xweş e. Çînîn em ertkê xwe radikîn, coht û cobarê xwe dikîn, çarpezê xwe xweyî dikîn, xêr û şerê xwe dikîn em bi vêkê meşgûl dibîn. Şoxl û emelê me ava, şoxlê eşayîrî ava. Ara ez xwe pê ve meşgûl dikim, ez carna lê şoxlim, carna ez av didam, ez xwe pê ji bîra dikim. Xwedê min şoxlik heşka nêgelik nekira. Bes şoxlê wiha mal da çov hatê waneka carna ez guhê xwe bidam ê wiha wiha seferî ji guhê xwe bidam ê ya şoxlê şoxil heşka nê min nekira. Bes mala min dikir, zarwê min dikirin, oh. Xweşîna ev ciyê xwe, axa xwe, em pê dimirtehîna, em gelek pê dixweşîn. Xelkê me çiyê de çêkirina hinî jê dibê cihina, dibê warina, dibelengazina, me dibî hikûmeta me harîkariyê bike êkî bê a abanê bê abanê hêj xwe re çêka êkî bê bê war bê warekî xwe çêka êkî belengaz bê pê bieyîşê. Xelkê ne ji beterî serê ciyê çêkira. Sê roja, ez te re bêjim sê roja alemê hebik nekir. Piştî sê roja Xwedê li ber xwe dan û şerê xwe kirin û li ber xwe dan. Xwedê me dibî vegerin ser axa xwe û ciyê xwe û erdê xwe ji xwe re biemirînin û em hemit ba êk û dibîn ji me re çêtir e heke mirîn ciyê me ye û heke man ciyê me ye. Niha evê me çine xaric. Bi saxî xaricên hekan mirin tînin ba me hema ke mirî jî mêhtacê vê axê ne. Vê xelkê me vegerê ser ax û avê xwe û ciyê xwe û em hemû sewtik bîn û cîqikê me tifaq bîn û Xwedê me ji derû dinyayê baş e Xwedê me divî hemû vegerhin. Daxwaza me vegerhin. Daxwaza ma a ewel kilam daxwaza ma miletê ma vegerê ser ciyê xwe, warê xwe, axa xwe. Hatina we û qinatê we dikîn hûn ser sere û ser çava hatin. Gundê Şorka me û heyata vê dirê dîsa her xwedankirina pêz e û nêvan dara ye û heyata berê ji ya nuha xweştir bû bi rastî. Berê heval ji nuha bêtir bûn, zama bêtir yek û dî nas dikir. Bitir yek û diçûn şiyariyê yek û dî. Ev heyata gund e û heyata gund e ne weke bajêr e tu bêjî. A nêvan dara tu li gunda bî tu bi tir çî çî ba hevala tu bi tir hûn hûn hay hevalê diyek ban hûn bi tir tearifiya nêve yek û dî dikin. Ev gund in û xwedan kirina pês de jî û bi tir ev hay hay şoligî zama hebe her zame hevalê yek bê wê çine ba yek û dî. Zama xwedan kirina pês e xwedan kirina heywaniyet e û ew û avadana advan dara ya gunda û nav bajêr gelek bajêr akîda akîda û heval wê bêtir heban akîda tê bi tir şêşê xweşka bes gunda ya tê pêz ve meşgul bî ya tê şoxlê malê ve meşgul bî ava. Çay şoxlik hebe ba bi rastî pêk ve radiben. Şoxil hemû wisa ye. Tu du hevalê dixwe ben hûn ji ber yek ve raneben yek ji we nikare şoxilê bike. Hayle nure, dışarı patladı lavi nure.